Kurdistanê ye. Li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Guhdarên hêja em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin. Seroka FA'yê Lopez, hewldana Öcalan ji bo cîhanê mînak e. Seroka Îtifaqa Azad ya Ewropayê FA Loren Lopez Laselle derbarê pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurd axivî. Laselle wiha dibêje, Bicêanîna mafê hêviyê û azadiya Rêber Apo ji bo çareseriyê gelekî girîng e. Pêvajoya ku Rêber Apo û PKK daye destpêkirin gelekî girîng e. Di demekê ku li çar aliyên cîhanê şer dewam dike, Birêz Abdullah Öcalan şer bi dawî kir. Ev gavek dîrokî ye û ji bo tevahiya Rojhilata Navîn gelekî girîng e. Bêguman fikrên me jî hene. Dewlet û desthilatdariya Tirkiyê hîna gavek neavêtiye. Birêz Abdullah Öcalan da xuyakirin ku li cîhanê lîder hene û dikarin aştiyê pêk bînin. Avakirina komîsyonê jî girîng e û em piştgiriyê didin karên komîsyonê. Em piştgiriyê didin daxwaza mafê hêviyê ji bo Öcalan. Divê dewleta Tirkiyê berpirsyariyên xwe bi cih bîne. Mafê hêviyê mafekî mirovî ye û têkildarî rûmeta mirovan û mirovayiyê ye. Lîderekî ku 26 sal in di bin tecrîdê de tê girtin, tê wateya binpêkirina hiqûqa navneteweyî. Ev lîderê ku em behsa wî dikin Birêz Öcalan e û gelek caran îradeya qedandina şer nîşan da. Herî dawî bi pêvajoya aştî û civaka demokratîk însiyatîf girt ser milê xwe. Laselle dibêje Birêz Öcalan lîderekî gelekî girîng e û wiha bi dawî dike, Em daxwaza berdana Birêz Öcalan dikin. Divê Konseya Ewropa û saziyên wê zextê li Tirkiyê bikin. Nêrgiz Muhammedî bertek nîşanî êrişên li ser girtiyên jin da. Hewl didin tolê hilînin. Xwedî Xelata Aştiyê ya Nobelê girtiya siyasî Nêrgiz Muhammedî diyar kir ku gardiyanan di salvegera serhildana Jin Jiyan Azadî de avêtin ser xawişên jinan. Muhammedî da zanîn ku êriş bi fermana Midûrê Girtîgeha Sogra Xwedadî çêbû. Girtiyên siyasî yên jin bi berzkirina dirûşmeyan li ber xwe dan û êriş vala derxistin. Ev êriş beriya salvegera jin serhildana Jin Jiyan hat plankirin. Dixwazin jinan bitirsînin û tolê hilînin. Divê zanin ku jin êrişên peywirdarên Komara Îslamî natirsin. TAJÊ bi daxuyaniyekê Jîna Emînî bibîranî. Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ li Geliyê Kêrsê li baxçeyê Serok Apo daxuyanî da û di kesayetiya Jîna Emînî de hemû şehîd bibîranîn. Li ser navê TAJÊ Riham Heço daxuyanî xwend û got, Em li felsefeya Jin Jiyan Azadî ya Rêber Apo xwedî derdikevin. Bi şehîdkirina Jîna Emînî jin teva hatin armanckirin, lê dirûşmeya Jin Jiyan Azadî bû pêşeng ji bo tekoşîna jinê û li cîhanê belav bû. Êdî felsefeya şoreşa jiyana Jin Jiyan Azadî bûye çavkaniya tekoşînê. Serhildanên li Rojhilatê Kurdistanê sînorên Îranê û Rojhilata Navîn derbas kirin û belavî cîhanê bû. Riha Miço got ku jinên cîhanê bi vê dirûşmeyê bi ruh û can bûne û li dijî hêzên desthilatdarên zalim têkoşînê dikin. Herî zêde rejîma Îranê ji hêza jinê ditirse. Ji ber ku mûyên porê Jîna Emînî bû bingeha yekitiyeke mezin û li tevahiya cîhanê deng veda. Em ê bi vê dirûşmeya têkoşînê bikin û siberojên azad misoger bikin. Daxuyanî bi dirûşmeyan bi dawî bû. Enstîtuya Kurd a Swîsreyê armanc dike ku zimanê dayikê li hemû kantonan belav bike. Hevserokê Enstîtuyê Helbestvan Dîlber Hema derbarê karên têne kirin de axifî û got, Zimanê me pêşeroja me ye. Em ê bigihêjin her kantonê. Her zaroka ku xwedî li zimanê xwe derdikeve siberoja gelê me diparêze. Dîlber Hema destnîşan kir ku enstîtû bi taybetî li Zurîh, Cinev û Bernê gelek komîte ava kirine. Armanca me ev e ku li 26 kantonên Swîsreyê perwerdeya bi zimanê kurdî bidin destpêkirin. Dîlber Hema got, Li enstîtuyê karên cuda wekî şano, muzîk, nîgarkêşî, dikin û di van karên rengîn de zimanê kurdî jî fêr dikin. Her sal em Mîhrîcana Çand û Hunera Kurd bi Mîhrîcana Zarokan li dar dixin. Dîlber Hema da zanîn ku ew ne tenê li Swîsreyê di qada navneteweyî de jî ji bo bidestxistina statuya zimanê kurdî kar dikin û got, Di 21 Sibatê Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanê de me dosyayek berfireh pêşkeşî UNESCO'yê kir. Di hevdîtina bi saziyên fermî yên Bernê re pejirandina bikaranîna kurdî hate misogerkirin. Em li her derê ji bo naskirin û fêrbûna kurdî têkoşînê dikin. Di rojên pêş de em plan dikin ku giraniyê bidin weşangerî û lêkolînên akademîk. Em ê bi desteka gelê xwe li mîrateya Celalalet Elî Bedirxan û hevalên wî xwedî derkevin. Encamnameya dawî a civîna Dohayê eşker hate eşkerekirin. Serokên dewletên Ereb di encamnameyê de bang li dewletan kirin ku rê nedin Îsraîlê êrişên xwe li dijî Fîlîstînê bidomîne. Lewma divê tevahî dewletên tedbîrên qanûnî û yên çalakî bigirin. Serokên dewletan hişyarî dan ku encama siyaseta Îsraîlê de kareseteke mirovî ku mîna wê çênebûye li Xezayê pêk tê. Serokên dewletan bang li civaka navnetewî kirin ku bi lez êrişên Îsraîlê û siyaseta necezakirinê rawestînin. Serokên dewletan ragihandin ji hev cudakirina her du dewletan ji aliyê Komeleya Giştî ya Neteweyên Yekbûyî bi erênî nirxand û gotin, Divê piştgiriya berxwedana Fîlîstînê bê kirin û fermana Dadgeha Cezayî ya Navneteweyî yên li berpirsên sûcan birîne bi cih bên anîn. Li Amedê jinek ciwan li mala xwe mirî hat dîtin. Ture Kurt ê 18 salî li gundê Baykaya ya taxa Sakalli ya navçeya Rêzan Baxlar a Amedê di şoreşeke mala xwe de bi guleyekê hate kuştin hat dîtin. Piştî Polîna li cihê bûyerê cenazeyê Kurd ji bo otopsiyê şandin saziya tipa edlî. Derbarê bûyerê de lêpirsîn hat destpêkirin. Sê rojnamevanên din li Xezayê hatin kuştin. Ofîsa medyayê ya hikûmeta li Xezayê di daxuyaniyekê de ragihand ku êrişên dawî yên Îsraîlê de sê rojnamevanên din jî hatine kuştin. Bi vî awayî hejmara rojnamevanên ku ji heftê Cotmeha 2023 ve hatine kuştin gihîştiye 251. Daxuyaniyê kuştina sîstematîka rojnamevanan bi tundî şermezar kir, bang li Ofîsa Medya, Federasyona Navnetewî ya Rojnamevanan û Rojnamevanên Ereb û hemû rêxistinên rojnamevaniyê kir ku êrişên Îsraîlê yên li ser xebatkarên medya yên Filistînê şermezar bikin. Di daxuyaniyê de Îsraîl, Rêveberiya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û her wiha welatên wekî Kayn Keyaniya Yekbûyî, Almanya, Fransa ji van êrişan ku wekî kirêt û hovane hatin binavkirin, berpirsyar hatin dîtin. Her wiha bang li civaka navneteweyî û rêxistinan hate kirin ku sûcên Îsraîlê rawestînin û piştrast bikin ku ew ji ber van sûcan berpirsyar tên dîtin. Ukrayna di sala 2024 an de bû welatê ku herî zêde bombeyên mîsket lê hatine bikaranîn. Di rapora salane ya çavdêriya bombeyên mîsketê de hate diyarkirin ku Rûsya ji destpêka dagirkirina di sibata 2022 yan ve van çekan bi tundî bikar tîne. Her wiha artêşa Ukraynayê jî van cebilxanayan bikar tîne. Rêxistinê ragihand ku tenê li Ukraynayê heta niha ji ber bombeyên mîsketê zêdetirî 1200 sivîl mirine an jî birîndar bûne û hejmara rast dibe ku gelekî zêdetir be. Rapor destnîşan kir ku di sala 2024 an de li Ukrayna herî kêm 40 êrişên cuda de bombeyên mîsketê hatine bikaranîn. Lê di pirraniya van êrişan de daneyên fermî yên derbarê windahiyên sivîl de nehatine parvekirin. Bal kişandin ser xeteriya demdirêja bombeyên mîsketê û hate bibîrxistin ku hin ji van bombeyan bêyî ku teqiya bin dimînin û bi salana û bi salan dimînin û ji bo sivîlan rîskeke kujerî çêdikin. Rûsya û Ukraynayê ne endamên Peymana Navneteweyî ya sala 2008 in ku bikarin hilbirîn û depokirina bombeyên mîsketê qedexe bike. Sala borî ev cebilxane li welatên din ên weke Myanmar û Sûriyê jî hatin bikaranîn. Her wisa biryara Amerîkayê ya di sala 2023 de ji bo şandina bombeyên mîsketê ji bona Ukraynayê jî bû sedema bertekên navneteweyî. Berdevkê Kremlînê Dîmîtrî Peşkov ragihand ku NATO li dijî Rûsyayê di nava şer de ye. Dîmîtrî Peşkov diyar kir ku NATO piştgiriya rasterast rast û ne rasterast dide rejîma Kîevê. Ji ber vê yekê ew teqez in ku NATO li dijî Rûsyayê di şer de ye. Destê NATO di şer de heye. Me gelek caran ji wan re got ku danûstandinan rawestînin. Wekî hûn dibînin Ukrayna di helwesta xwe de hişk e. Ne amade ye nîqaşên cidî dest pê bike. Peşkov diyar kir ku bangên ji bo lidarxistina civîneke acîl hene lê Kîev bi hincetên pêvajoyê dereng dixe û kes naxwaze bikeve nava cewhera krîzê. Berdevkê Kremlînê Peşkov destnîşan kir ku Rûsya ji bo çareserkirina nakokiyan li Ukraynayê jî diyalogê re vekiriye. Her wiha got, Rûsya hîn jî bi rêbazên siyasî û dîplomatîk eleqedar e û amade ye ku aloziya Ukraynayê çareser bike. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.